Di 18 meha niha 2023 de min proje dest pê kir. Dama min ji hevalên bû malbata min jî dama min kirin. Yani zehmetiyên min kişandin giş ji aliyê înternetê bû ji ber ku not ji sedî ji karê min ser înternetê ye ji aliyê teswîr û kamîra û wilo. Ema wekî dî na. Ne kêmî 200 pirtûkî di yanî li cem min hene. Ji heme aliyê enwaê pirtûkan yanî pirtûkê dînî ne ê ê yanî ê pirtûkê dînî ne ê ê seqafî ne meselen bi luxeta kurdî yan jî erebî ê ê nefsî hene li cem min enwaê pirtûka yanî bi şekil am. Ji ber ku min jî min pirtûk dixwendin di di 2019 de yanî ez ketim ev alemê kitêba de. No ez kitêba ez dixwînim. Li Qamişlo yanî gelek mektebe hene hin pirtûk li cem wan tune ne û bi zehmetî yanî belkî tu bi meha bimîne tu pirtûka yanî peyda neke. Fe ket bala min çima ez nabim dafa ji xelkê re no ez bibêhêlim ku pirtûka bixwîn yanî. Çilo ez va astengiya bibînim yanî ez nahêl ev astengî derdikevin pêşiya min ku ez pirtûka nexwînim bera yanî pêşiya xeyrî min jî dernekevin. Pirtûkên yanî ne ji cîkeyê muheded ez tînim. Gelek pirtûkxane li Qamişlo hene. Yek mueyen cem heye ez gelekî ji cem tînim. Ew pirtûkxaneya Awaz ez cem wê tînim û hinek şehin ji derve ez tînim. Ya ez dibêjim ino yanî guh nedin ji teqalî her kesî ê ku ka yanî bixwazin we bişikînin. Ji ber ku bi rastî yanî ewla min meşrû jî vekir gelek ew ji teqalî ji min re hatin û yanî ez rabûm ser nigê xwe. Û yanî kêfa min ji vî tiştî tê ji bo wilo tê dinecihîn. Şixulê min yanî ser înternetê bi xwe şixul gelek îqbal ser heyî xwestin kitêb yanî ji ber ku pirtûkxane kêm in çi yanî li hemû menatiqa ne li Qamişlo tenê. Wexta min yanî hesabê xwe li ser Instagram çêkir ne li tenê tewsîl li Qamişlo yanî li gelek menatiqê Rojava fe gelek îqbal li ser hat. Gelek pirtûk ji xwe ji min tên xwestin. Bi ku enawînê wa yanî li vê de tune ne fe ez bendî şehn dimînim û şehn gelekî derbasî rojava nabe û xasten a kitêba yanî û bi xwe hinek kitêb hene û katib hene derbasî rojava nabin yanî memnû derbas bibin fe ev jî yanî astengiyek no ji aliyê kitêba û kitêb meselen ê hinek yanî ji dervî Qamişlo hebin bi riya delivery em digihînin wan. Merida Herekol çêbû li vê de her sal çêdibin. Ez dirim wê de jî pirtûk gelek hene yani gelek enawîn li wê de hene em yani ez karim peyda bikim li bes hinek dîsa yani tune ne wek em bêjin Qamişlo bi Rojava bi şekil am. Ji xwe ji aliyê pirtûka yani ez dibêjim ino ev xwendina pirtûka ji heme kesî pêwîstî yani ji ber ku hinek pirtûkin hene pirtûkin ji aliyê yani pirtûkên nefsî ne meselen. Gelek fêde li me rû dikin li ser riya înternetê yanî em karin li ser riya înternetê va pirtûka bixwînin gelek fêde yani li nefsiya me rû dikin û tetewir bi me rû çêdikin yanî û gelek pirtûk jî hene pirtûkê dînî meselen yan jî pirtûkê terfîhî em yanî gelek ciwan yanî lazim bixwînin ji ber ku ev pirtûk ez dihesim in û yanî felen tetewir bi însan re çêdike yanî. Ji xwe ez bêjim dawî diyana. Ji xwe dawî de yanî ez bi hêvî min û çi ciwanê me hebin yanî ê temenê min dixastin eno temenê ê ku yanî xwe tetewirînin û ber bi yanî tetewir ve ne pirtûka bixwînin ji ber ku gelekî fêde li me rû dikin. Yanî çi pirtûk tu bixwînî ille yanî tu tiştekî mufîd jê bibe.